Piştî daxuyaniyên dawiyê yên şanderê Serokê Amerîka ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê û berpirsê dosya Sûriyê di Wezareta Derve ya Amerîka de James Jeffrey, êdî mijara avakirina navçeya yan jî herêma aram li Rojhilatê Firatê careke din kete rojevê germ bû. Hevkarê min Husên Omar înfografîkek di derbarê pêşniyarên Amerîka û pêşniyarên Tirkiyê de înfografîk amade kiriye ji we re pêşkêş dikim. Ev nexşeya Sûriyê hûn dibînin. Ev rengê zer ew rengê sînor e. Sînorê di navbera Rojavayê û Kurdistanê Bakurê Kurdistanê de ku ew sînor li vê derê ji Çemê Furat ji Kobanê dest pê dike heta Dêrikê berdewam dike li ser sînorê Başûrê Kurdistanê. Ev rengê zer ku hûn dibînin Kobanê ye. Girê Spî ye, Til Ebyad erebî jê re dibêjin, Serê Kaniyê, Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo, Çilaxa, Rimêlan û Dêrîk e. Ev 5 kîlometre ne. Amerîka ji Tirkiyê re dibêje ez dikarim 5 kîlometran ji sînor dûr, kûraniya 5 kîlometran herêmeke av aram qebûl dikim. Lê bi vî şêweyî piraniya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê yên nêzîkî sînor, gelekî nêzîkî sînor dikevine wê Wî sînorê herêma aram ku Amerîka pêşniyar dike. Ji ber vê yekê ew bajar û bajarokên sînorî ne nuqta sifir kîlometre. Meselen Kobanê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de gavek e. Gava xwe bavêjî derbasî Bakur dibî, ji Bakur gava xwe bavêjî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibî. Her wiha Girê Spî, Serê Kaniyê, Ceylan Pînar li alî Bakur jê re dibêjin. Dirbêsiyê, Amûdê evana Gelekî nêzîkî sînorê Bakurê Kurdistanê ne. Bajarê de nakevine wî sînorê ku Amerîka pêşniyar kiriye. Meselen Eyn Îsa ye, Til Temir e, Hesekê ye, Til Hemîs e û hinek deverên din yên Rojavayê Kurdistanê ne. Ew ne di nava 5 kîlometran de ne. Lê Tirkiye ji vê yekê qebûl nake. Tirkiye pêşniyareke din ji Amerîka re pêşkêş dike. Tirkiye çi dibêje? Dibêje Ew 5 kîlometran ne razî ye, dixwaze 30 kîlometre kûraniya wê herêma aram hebe. Eger bûn 30 kîlometre wê demê devereke gelekî mezin ji Rojavayê Kurdistanê dikeve sînorê wê herêma aram. Idî hûn dibînin ev hêzên Tirkiye û hêzên girêdayî Tirkiyê yan jî hêzên nêzikî Tirkiyê, Tirkiye dibêje eger bû 30 kîlometre ez ê di wê di bin kontrola min de be ew dever û wê li wê deverê hêzên ku ez dixwazim hêzên opozisyonê yên nêzikî hikûmeta Sûriyê wê li wê deverê bi cî bibin. Eger bûn 30 kîlometre hûn dibînin êdî kûraniya wê herêma aram zêde bû, Til Temir dikevê, Nêzikî Til Hemîs dibe û hinekî jî nêzikî Hesekê dibe. Ev tabloya herêma arame ji we re baş xuya dibe. Ev hûn dibînin ev hêzên opozisyona Sûriyê ne, hêzên Tirkiyê ne, hêzên din yên ku Tirkiye jê razî ye û dibêje ew hêz wê li wê deverê cî bibin. Bi her hal mesele çi be jî Efrîn ne di sînor de ye, li vê derê Cerablus e. Cerablus li ser sînorê Çemê Furat e tenê Cerablus hûn dizanin dest hêzên çekdar de ye ew ji hêz jî girêdayî Tirkiyê ne tenê di navbera Kobanê û Cerablusê de Cerablus vê derê ye tenê Çemê Ferat heye ev devera aram e ji Kobanê dest pê dike hetanî Dêrikê diçe. Bêguman evana pêşniyar in. Ne Amerîka daxwazên Tirkiyê bi temamî qebûl kiriye ne jî Tirkiye daxwazên Amerîka qebûl dike lê bi her hal çawa be jî Tirkiye dibêje li vê herêma aram çi 5 kîlometre bin çi jî 30 kîlometre be Tirkiye bi ti awahî nerazî ye ku YPG û hêzên ser bi YPG ve li wê derê bi cî bibin. Amerîka jî dibêje wê YPG li wê derê bi cî nebe çi hêz wê werin bi cih kirin. Heta niha hîn danûstandin di navbera Enqere û Washington de berdewam in.